نتوان یەکگرتی دبێژە و ئەوێ 3 ملیار دلار پێشکەشی پەنابەران بکە. کۆمسیۆنا بلند ji bo karobarên penaberan ya bi sernetewên yekgirtî ve dê konferansekî de ragihand ku hejmarek ji dewletan soz dana wan wê 3 milyar dolar pêşkêşî penaberan bikin û 50,000 cih ji bo dubare neştecîbûnê bo wan wê were durustkirin. Philip Grandi Komîsyonê Bilind ragihand ku Kombenda Cîhanî ji bo karobarên penaberan hevkarên xwe yê berpirsyaretiya 25.9 milyon penaberî ku li dewletên belengaz bicihbûne berfirehkirine. Grandi serbar kir ku ji bilî wan her 3 milyara niha benga navdewletî û çend aliyên din soz dana wan ku wê alîkariya penaberan bikin. Herwiha Grandi got ku Almanya soz daya wan ku 1.7 milyar euro pêşkêş bike û serbar kir ku wê benga geşepêdanê ya taybet bi Amerîka ra gihandiye ku wê milyarek dolar pêşkêşî deverin ku penaber lê dimînin li Amerîka Latînî bikin.